Li Rojavayê Kurdistanê diyardeya revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî ji aliyê PKK û PD ve berdewam e. Bêkûtirê girî ji vê diyardeya matirasîdar re were kirin ku di vê demadawiyê de hejmarek zarok revandine. Hevdemî ku danûstandinên yek helwestkirin û têgihiştineke Kurdî di navbera Encumena Niştimaniya Kurdî lê Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd de li Rojavayê Kurdistanê birêve diçe. Ji navên zarok û ciwanên nû hatî yên ku hatî revandin ku Rêbaz News û Ark TV bilge kirine ev in. Roja pênşema Bûrî di duyê tîrmeha 2020 de zaroka bi navê Lîna Ebdulbaqî Xelef ji gundê Tilkerem yê ser bi Dirbêsiyê ve ji aliyê grûpeke bi navê Ciwanên Şoreşger yê ser bi Pêdê ve hate ravandin. Zaroka bi navê Ronî de Dara Darî ya 10 salî roja 29 Hezêrana Bûrî li Amûda Rojavayê Kurdistanê ji aliyê çekdarên Pêdê ve hate ravandin. Li bajarê Qamişlo jî beriya 4 rojan çekdarên Pêdê li devera pêşesaziyê zarokê bi navê Cudî Ednan Mihemed temen 14 salî revandin. Herwiha zarokê bi navê Ednan Mihemed ji dayîkbûyê taxa Qenat Suez 2006 li devera pêşesaziyê revandin. Li bajarê Kobanê û gundewarê wê jî zarokê bi navê İmad Mihemed Hemo ji dayîkbûyê gundê Qula 12 ma Heştan 2014 dê di duyê Sibata 2020 de ji bajarê Kobanê hatiye revandin. Zaroka bi navê Fatima Zehra Rıdwan Seዕdî ji dayîkbûya gundê Cariqlî yê Kobanê Sisiyê Nîsana 2005 roja 13 Hezêrana Bûrî de hate revandin. Di 12 Hezêrana Bûrî de jî zaroka bi navê Cîhan Şêx Mihemed ya 16 salî ji xelkê gundê Keferşêlê yê gundewarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê Pêdê ve ji taxa Eşrefiyê ya Helebê hate revandin. Herwiha zaroka bi navê Emel Ebdo ji dayîkbûya sala 2005 xelka gundê Xidiriya û renda Umer Bekir ji dayîkbûya sala 2006 xelka gundê Hazira ku her du gund ser bi navçeya Bilbilê ya Efrînê ve ne ji sala 2017 ve li ser destê çekdarên Pêdê hatine revandin. Girêdayî heman mijarê tora Sûriyê ya mafê mirovan jî beriya çend rojan di raportekê de amaje kir ku 86 zarok ji kur û keçên Rojavayê Kurdistanê li ba Qesedê revandîne bi armanca leşkerkirin û tevlîkirina wan di şeran de. Di sala 2014 de rêxistina Banga Cinêv li gel YPG li ser qedexekirina leşkerkirina zarokan li devera Rmêlan li Kurdistana Sûriyê rêkeftinek imze kir. Di Sisiyê tebaxa 2018 de rêxistina Human Rights Watch di raportekê de nepabendiya YPG bi rêkeftina li gel netewên yekgirtî bi rawestandina leşkerkirina zarokan ragihandî. Di tîrmeha sala 2019 de rêkeftinek di navbera netewên yekgirtî û Hesedê de ji bo bidawîkirina leşkerkirina zarokên jêr 18 salî li Rojavayê Kurdistanê û deverên jêr kontrola Hesedê de hate îmzekirin. Ku serkirdeyê Hesedê giştî Mazlûm Ebdî bixwe li ser îmzekir. Qesedê biryara qedexekirina leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî derxist û got ew ê sizayan li ser her firmandeyê biryarê bin pê bike bisepîne. Pisakûn hawelatiyên Rojavayê Kurdistanê û piraniya çalakvanan di torên civakî de belav dikin û dibêjin ew e ji ber çê ev proseya berfireh di revandina zarokan de dubare tê encam dan.